داعش خبرê dixe û xwe ji bo êrîşan amade dike. Herêmên li jêr destê Tirkiyaya dagirker ji çeteyan re bûne sitargeh. Birêveberê navenda ragihandinê ya Hesedê Ferhad Şamî van zanyariyan belav dike. Li gor wî îro roj Daeş hewl dide hêlînên xwe li Minbic, Reqa û Dêra Zorê deyne. Qene li dij Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê dest bi êrîşan bike. Di wextekê de ku li herêmên Bakur Rojavayê Sûriyeyê terorîstên xwe li jêrkira Sêmîta Tirkiyeyê perwerde dike. Îro roj çar hêzên tundra û ên Daeş û El-Qaîdayê Idlib, Efrîn, Mare, Bab, Ezaz, Girê Spî û Serêkaniyê hikum dikin. Hemahengiyekê li gel komikên veşartî dikin û gefan li jiyana mirovan dixwin. Çolistana Sûriyeyê bûye kilmoza Daişê. شێستجی سەدیجی چۆلستانە سووری داعش تێدا تەبگەر dike Vê dawiyê jî çend caran komkujî anîn serê artêşa hikûmeta Şamê û şêniyên Çolistana Homsê. Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ku 12,000 terorîstên Daişê lê girtîne û bi 10,000 malbatên wan li kampên roj û holê ne, li jêr gefa du herêmên derdora xwe ne. Nexwasim ku heta niha Daeş bi çavê artêşa siberrojê li wan dinêre. Lewra pisporên leşkerî pêşbîniya wê yekê dikin ku senaryoya zindana Xwêranê ya 2022yan dubare bibe. Nexwasim ku komikên wê yên veşartî pêla êrîşan zêde kiriye. Binêrîna te di dema pêş de dê ev tevgera Daişê çi bixwe re bîne? Nêrîna xwe bi me re parve bike.